Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werine padşatiya Xwedê. Guhdarên hêja, bira dua dirozgê Xwedê û oxira Xwedê li ser we be. Xwedê we xay bike. Dîsa em şan e ku Xwedê mecal da me em bi hev re li ser gotinên jiyînê, jiyîna heta hatê binêrin. Heger bîra we da be, me hema ku programên xwe dest pê kir, para programê ev e ku em bêjin navê wê, fikra wê ku em ser disekin, Xwedê Padşa ye. Çimkî temamiya kitêbê dide kifşê ku Xwedê Padşa ye. Wisa me dereqa Xwedê xwe da ev par nihêrî. Xwedê yekî çawa ye? Heger bê bîra we me çend tişt lê nihêrî, me li ser Xwedê heft tişt ku çawa ye em ji pîroz e, hezkirin e, herî zor e, her deran e û her biha me her heft xeysetên Xwedê xwe, karebûnên Xwedê xwe da kifşê. Lê ev para ku Xwedê kî ye, me ew hişt, got em ê bêhlin nava programê de, nava xeberdana xwe de em ê paşê pêş de bînin. Niha vê carê em dixwazin bona Xwedê xwe bêjin ku Xwedê kî ye. Em bêjin kî ye, Hemî em wisa kêm zêde zanin ew kî ye, efrandarê erd ezmên e, xwedanê me ye. Lê li vir bona ku Xwedê kî ye em tiştekî em bijin parekî başqe binêrin. Em ê li ser sê rastiyan binêrin. Em bêjin Xwedê kî ye, paşê binêrin Xwedê ruh e, nava wê Xwedê kî ye de em ê binêrin Xwedê em bêjin silê dorê bêjin Xwedê kes e, Xwedê ruh e û Xwedê yek e. Ev her sê nav nîşanê Xwedê em gerekî vê carê binêrin. Belê Çawa me got me nihêriye Xwedê çawa ye lê Xwedê kî ye hela hê me ne nihêriye. Em ê ya berî pêş de binêrin Xwedê kî ye ew kes e. Kes yanî bi curekî din dibêjin em bêjin ruhber e. Ruhber ewa gotî ruhê wî heye ew zêndî ye, zêndî ye. Ne Xwedê bi xwe dibêje ez ne mîna Xwedê mayî yên mayîn im hêtanosa ku mirî ne. Gelek wexta meriv ser eşya navê Xwedê xwe datînin, mesele sterkekê yan hîvê re yan tiştekî bi desta çêkirî re eskî zêr be, zîv be yan çi be navê datîne Xwedê lê Xwedê me ne ew Xwedê ye. Bi destê meriva ne afiriye Xwedêkî zêndî ye her deran e çawa me got isa heye û ew kes e. Kes yanî kes. Nav nîşanê kesbûnê kîjan in? Nav nîşanê kes zêndîbûnê kesbûnê ev e. Ku difikire, diafirîne, qerar dike, pêşniyara datîne. Me tiştekî sa bona meriv got ku Xwedê çaxê meriv xuliqand got ez mîna nîgara xwe û mîna xwe çêkim. Nîgara wê yek jî ev bû ku meriv kes e. Çawa meriv rûdinê difikire, diafirîne, çê dike. Wisa ji Xwedayê me îda îzbat ye ku Xwedê çêkir, fikirî. Îşaya 55 80 de Xweda dibê şêwirên min, fikirên min, qirarên min ne mîna yê merivan e. Li cem Xwedê me qirar heye, nivîsar heye, şêwir heye, pêşniyar heye. Eva îzbatê wê yekin yekê ne ku Xwedê kes e. Mesela mîna Xwedê ne, kes in. Em dinêrin ser temamiya dinyayê tenê meriv dikare qirar bike, çêke, xirab ke, ava ke yanî diş ew dişimîşt be em bijî yanî difikire û qirara xwe pêş datîne. Isa Xwedê ji bo wê yekê meriv Em bijî niha şikilê Xwedê de wî alî ve ew jî kes e, meriv bi xwe jî kes e. Em dixwînin destpêkirinê yek yekê de ku divê Xwedê erd ezman çêkir yan jî destpêkirin du 18 de dîsa gelekî gelek gelek hemû şêwrê Xwedê hene ku Xwedê divê ez yekî ha bikim, ha bikim, ha bikim yan meriv bixuliqînim yan hevalê Adem çêkim yan dîwanê dike eva îzbat dibe ku Xwedê me heye. Lê ya dudan em bêjin Xwedê me zêndî ye. Lê ya dudan ev e. Xwedê ruh e. Xwedê ruh e. Yuhanna 4 24 da Îsa Mesîh got Xwedê ruh e û yê wî dihebînin jî gegî bi ruh û rastî bihebînin. Xwedê çimkî ruh e dixwaze meriv jî bi ruh bihebînin wî. Demek yan jî cîkî dinê qanûna ducarî 4-15 de Mûsa re dibê Xwedê dibêje we tu şiklekî min nedît bijin curek curê min şiklê min nedît nişkêva min mîna eşyakî yan mîna tiştekî ser vê dinê nekişînin. Yanî Xwedê usa be mîna şiklê mesele tiştên ezmên be yan ser dinê be yan jî binê erd de. Çimkî Xwedê ruh e, ew Xwedêkî her deran e. Dîndara wî nîne ku em bêjin min yek hilde rûnê şiklekî bikişîne yanî Xwedê bi vî cureyî ye. Çimkî ew ruh e. Sînorê ruh tune ye. Ji bo wê yekê Xwedê her deran e. Niha dîsa yek Tîmoteo em ji peymana nû da ji mizgînê da jî ev yek eseyî dike. Çawa min got Yuhanna 4:24 da Îsa bi xwe got Pawlosê şandî dibêje yek Tîmoteo yek hefta da îzbat dike ku Xwedê ruh e. Lê Kitêba Mûsa de şehadetîke ha heye derketin 33 11 de 19 23 de ku nivîsare dibêje Mûsa Xwedê re dipeyvî. Rast e dengê Xwedê dibihîst bi curekî em bijin hizûra Xwedê dihate kifşê li ser çiya gava Xwedê pê dibû. Lê Xwedê gote Mûsa got gava Mûsa rêza 19 23 de ji derketin 33 dibêjim got Xweda tenê xwe nîşanî min bike besî min e. Lê Xwedê got tu nikarî min bibînî û bijî. Gava dibê ji paşê Xwedê wextek hat derbas bû rex Mûsa re tenê serê pêşa kinca Xwedê esa dibê hate dîtinê. Xwedê nayê dîtinê. Lê Mûsa dengê wî li ber wî hizûra wî disekinî xeber dida. Xwedê jî çapa ku ew bikaribe bibê qas xeber dida. Dîsa Gava îşa pêncîne yek duda da divê destê min kin nebûye yan çavê guhê min giran nîbûye ku ez bibhêm yan destê min kin nîbûye wekî ez alîkariyê bikim. Eva na nayê hesabê yanî du çav yan çend çavê Xwedê hene yan milê Xwedê. Ew mil û çavê Xwedê eva mecal in. Vir me re aşkere dibe ku Xwedê dibîne lê çavê wî ne mîna me, çavê me mîna fîzîkî ne yan milê wî min em bijin saye. Lê ev karebûnên Xwedê ne ku Xwedê bi wî cureyê me re dibêje kî çawa em dikarin fehm bikin. Demek Xwedê me ruh e. Lê Naskirina sisiya demek ev her du hinek rehet bûn ku Xwedê me kes e, zêndî ye, kesekî zêndî ye ya dide Xwedê ruh e. Hem ev ruhbûn jî dide kifşê ku Xwedê Xwedêkî zêndî ye. Lê ser para sisiya ku em ê bisekinin Xwedê yek e. Belê, Xwedê yek e. Niha çi tê hesabê? Xwedê yek e vê gotinê de em ê sê fehmînan binêrin. Çawa kitêba pîroz me aşkere dike. Hinek hene fikirekê hildidin ser fikirên din nanêrin. Yê din jî ew fikira din hilde fikirên din berdide divê na aha ye min xandiye. Lê em gerekî kitêba pîroz tam bixwînin û pê bihesin ku temamiya kitêbê çawa aşkere dike. Mesele em gerekî fikir nêta gotinê binêrin û parçe binêrin li wir gotin ser çi ye. Mesele em ê berê pêş de binêrin ku Xwedê yek e ev çi tê hesabê. Berî pêş de ser heyîndiya Xwedê em ê bêjin. Heye Xwedêk, du Xwedê nînin, deh Xwedê nînin, zêde nînin, heye Xwedêk. Demek qanûna ducarî 4 35 û 39 de heye ku Xwedê dibêje Mûsa dibê Nişkê ba Xwedê din bona te nîbin. Wisa jî derketin serê bîstî de nivîsar e rizayekê de. Ku tenê Xwedêk heye. Pêştirî min Xwedêkî din tune te re Xwedêkî başka tune be. Îşaya 45 20 da jî dibê pêştirî min Xwedêkî din pêş de nehatiye. Tenê ez im Xwedê. Gava ji Îsa Mesîh jî pirsîn Mizgîna Meta da Încîlê da serê donzda rêza 29 da Îsa wekiland ew gotina nivîsar ya Xwedê got tenê ew e Xwedê pêştirî wî Xwedêkî din nîne. Demek em dinêrin bona heyîntiya Xwedê Bîbliya dibêje ku tenê Xwedêk heye. Du, sê, çar, pênc Xwedê nînin. Lê cûrê din bona Xwedê ku tên gotinê me got em ê li ser heyîntiya wî binêrin. Lê niha em ê bên li ser mezinaya Xwedê binêrin. Ku nivîsarê pîroz da cûre cûre dide kifşê. Çaxê dibê Xwedê yek e, hejmara wî dide kifşê. Xwedêk, heyîntiya wî yek. Lê çaxê tê bona hemberî hevkirinê çaxê dibê Xwedê yek e, yek e. Yê herî jor e. Berhevkirinê. Mesela derketin 15 11 da dibêje nava Xwedêyan da kî ye mîna te ay Xwedê? Tenê tu yî yekî. Binêr bi rastî Xwedê ma başqe tune ne. Lê çimkî hene Xwedê gelek cara Xwedê bona xwe padşatiya heft 22 da padşa padşata du da padşata sê heşt bîstiyan da dibêje. Silêman demek Xwedê bi xwe dibêje nava Xwedêyan da kî ye mîna min? Lê bi rastî Xwedêyên başqe tune. Lê Xwedê xeber dide ku ça bêje ku meriva va fehmdarî be ku fehm bikin ew Xwedêyên ku hene wan navê wî daniye Xwedê nava wan da Rastî ew ne Xwedê ne. Heger Xwedê ne, te bira bên xwe hemberî Xwedê kin, binên kî ye rastî Xwedê? Gelo ew afirandar in? Gelo ew her deran ne? Gelo herî zor in? Û Wisa nemirî ne, ji hetayê heta hatê ne gelo? Na. Hemû tişt Efrîn e, Efrînê destê Xwedê ne. Heye rojê her tiştî ye pêşiyê. Lê ya Xwedê roja wî ye pêşin tune, ew ji heta hatê diçe Heta ha wê bê. Ji bo wê yekê Xwedê dibêje nava Xwedê ya da kî mîna min e yanî dide hemberî hev dibê lê tenê tu yî yek. Yanî hemberî hevkirinê. Demek me tu tişt li ser Xwedê nêrî Xwedê bi hejmara xwe yek e. Li ber hevkirinê de jî dîsa yek e, yê pêşin e, ew e. Em bêjin tu yekî, yê pêşinî. Lê tiştek em bêjin heye. Sêyektiya Xwedê. Gelek cara wê wê bîstibe li ser vê gelek xeberdan diçe hinek bawer dikin hinek bawer nakin heta ku hev re şer dikin hev re hicetê dikin dibê Xwedê yek e yanê ew fam dikin kesek e. Me got heyîntiya Xwedê yek e lê ew yektiya Xwedê de çend kes hene. Kitêba pîroz divê sê kes in. Bav ku ruhê pîroz va em ê lê binêrin. Rast e sê kes in lê yek bûyî ne. Ev demek çaxê em dibêjin Xwedê yek e. Yanî Xwedêk heye, Xwedêkî tenê ye bêhimber e û Xwedêkî yekbûyî ye. Çaxê em dibêjin yek e yanî yekbûyî ye. Çawa? Bav kur û ruhê pîroz. Kitêba Xwedê bi xwe îzbat dike vê yekê. Soz mesele çaxê em kitêba destpêbûnê serê yekê rêza 26 27an da dixwînin li vir aha nivîsar e. Xwedê dibêje. Em bi nîgara xwe û mîna xwe meriv bixuliqînin ku li ser masên behrê teyredên ezmîn heywanet heywanetan û şûlikên erdê hukum bikin. Xwedê bi dilqê xwe yanî bi nîgara xwe meriv xuliqand. Bi nîgara xwe ew xuliqandin, ew nêr û mê xuliqandin. Demek em dinêrin Xudan dibêje li vir rind dîna xwe bidinê ku min got Xwedê bi xwe dibêje ku Xwedê yek e li bi sê kesan e, sê yektî ye. Çawa? Xwedê dibêje werin em em Mîna xwe bixuliqînin, meriv bixuliqînin. Demek Xwedê bi xwe bi hejmara piranî xeber dide. Hejmara piranî xeber dide divê em bixuliqînin. Dîsa hejmara em hejmara piranî bixuliqînin hejmara piranî lê Nîgar navje bi nîgarên xwe. Lê bi hejmara yekanî nîgara xwe. Paşê wir piranî dibêje hinek dibên belkî milyaketekî re xeber da. Em zanin ku tu milyaket, tu melek, tu kes ne efrandar e. Karê efrandinê tenê ya Xwedê ye. Û ev em nava gotina Xwedê de ev em piranî ye, halê piranî ye ya navê heyînê. Lê 27 de divê Xwedê bi nîgara xwe yekjimar Xwedê Nebije Xwedêyan. Xwedê bi nîgara xwe meriv xuliqand. Ev konstruksiya em bêjin disa gramatîkî ya rêzimanî tu zimanekî de nîne. Tenê li cem Xwedê heye. Ji bo wê yekê em dinêrin ku Xwedê bi xwe xwe aşkere dike dibê em bixuliqînin. Paşê dibê Xwedê yekjimar xuliqand. Zimanê Îbranî de navê heyînê heye sê hejmar. Hejmara yekanî, dudanî û hejmara piranî. Mesela zimanê me de heye du hejmarê navê heyînê. Yekanî û piranî. Lê Îbranî de heye sê. Ev nivîsar ne yekjimar e ne jî dujimar e lê piranî ye. Isa jî Xwedê aşkere dike serê yanzda li kitêba destpêkirinê de dibêje ku Xwedê got werin em peya bin û ser karê meriva binêrin gava wan Babîl çêdikir. Niha hela binêrin. Xwedê got werin em em bêne xarê dîsa piranî. Bi vê yekê yan gava Îsa hate dinyayê got, Herin miletan bi navê Bav, Kur û Ruhê Pîroz binexêmin. Binêrin. Bav, Kur, Ruhê Pîroz hev ra piranî sê, yek tu di zêdetir. Bû sisê. Lê nego bi navên Bav, Kur û Ruhê Pîroz. Bi navê yekjimar. Demek Bav, Kur û Ruhê Pîroz xayê navekê ne. Ew Xwedê kin. Ji bo wê yekê divê Xwedê ji cegera xwe Îsa Mesîh qetand, şand û ew ê ji nav dilê Xwedê derket, ew Xwedê ye, para Xwedê ye. Demek em vir pê dihesin, dîsa em ê hela programên din de binêrin. Xwedê bi xwe aşkere dike, va tiştek gelek ferz e, gerek em baweriya xwe Xwedê bînin, nivîsarên Xwedê bînin. Gotina xwe Xwedê yek e lê bi sê kesan e. Xwedê we xay bike. Em dîsa razî ne ku ev program me ser hev de hat. Guhdarê der bi rem kelem û hezkirina Xwedê, rema Xwedê tevî we be. Em şane ku Xwedê mecalê dide me bi rema Xwedê yî zor em ê careke din dîsa li ser ekranên we bin. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez bike.